Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin. Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurdiyal Dirê'ê bi we re me. Bakur Rojhilatê Sûriyê di nava geşedanên di Rojhilata Navîn û cîhanê de gefên dewleta Tirkiyê û proseya a xweradestkirinê ku dewleta Tirkiyê pêşkêjî Tevgera Azadiya Kurdistan dike. Ji bo nirxandina van mijaran bi me re ye Rêzdar Welîd Bekir, endamê Navenda Rojava ya Lêkolînên Stratejîk. Em xêrhatina we dikin mamoste. Sax bin, hela ser in. Belê Rêzdar Welîd em gelekî kêfxweş in ku hûn mêvanê me ne. Di serî de ji xwe wek ku hûn jî ji Heleb, ji Şehbayê, ji nava penaberên Efrînê di kampa Serdem û Şêx Meqsûd wan de hatine. Rewşa penaberan hûn çawa dibînin li wan devera? Rastî dema rojekî bi êş û pir zehmet me derbas kir roja em derketin ji Efrînê ne ji bîr kirin wê roja. Heya ro hêro yanê em zehmetîkî pirî mezin di kona de û di şeva de dikişînin di hemû zerf û merca de lê em Giyê tehmûl dikin bi hêviyê vegerekî serfirazî û serkeftinê vegerin erd û warê xwe. Va yani va tiştî dibe li ser gef û lêdan li ser rêveberiya xweser û li ser Rojava Herêmê Rêvebirê Xweser û ser Rojava. Belê Rizda Welîd em ê werin ser gefê dewleta Tirkiyê û êrîşê wê jî li ser deverê. Lê di serî de wek em dizanin li Efrîn jî ew yekîniyên parastina Efrînê heye. Ew ê ku berxwedaniyê dikin. Hêzên Rêzgariya Efrînê û rojane derbeyên giran jî li dagirkera dixin. Gelo gelê me li wan deverên penaberiyê çawa li vê hêzê dinirin? Yanê ev hêza hêviyê me ye. Yanê em ji bo vegera Efrînê. Bila hemû kes zanibe em Efrînê ji bîr nakin û em ê heya dawiyê berxwedaniyê bikin û em ê tekoşîn bikin ji bo vegera Efrînê. Ev hêza yanê mîna hêzê YPG û QSD'ê hêviyê me ye ji bo vegerê. Zarokê me ne ê vê gelî ne, canfîda ne ji bo em bi serbilindî em vegerin Efrînê. Belê, bi rastî vê hêza hanê tirseke mezin xistî dilê dagirkeriya Tirkiyê û çeteyên wê de. Li gor çalakiyên ku dikin, di nava gel de çawa tê pêşwazîkirin? Bi serbilindîkî mezin tê pêşwazîkirin. Ji ber derbanî mezin li dijmin dixînin, wek bersîvê didin dijmin. Yanî ew top û lêdanê li ser herêmê tê çêkirin. Yanî dêlê gel heqdê xwe û nerozebînî xwe aşkere bike. Ev hêza ji bo pêşerojê û di wê amadediyê amadeyê de ji bo rizgarkirina Efrînê û hew jî li merc û zerfên navnetewî girêdayî. Lê em ti carî Em yanî welatê xwe ji dagirker re û çete re em nehêlin. Em ê her tim piştgiriyê bikin û çalakiyên me ê berdewam bikin. Belê, bê guman wê Efrîn rêzgar bibe û gelê me jî bi rûmet vegere ser axa xwe. Rêzdar Welîd, em dizanin gelek geşedan deverê de çêdibin, bi taybet piştî şerê Îsraîl li dijî Hemas û Libnanê. Gelek axaftin hene, Tirka jî anî ziman ku Îsraîl ber bi Enadolê ve tê, rewş têye guhertin. Mebesta Tirkiye jê çi ye dema dibêje Îsraîl têye Enadolê? Yanê tekoşîna me berdewam e. Di encamê tekoşîna me de yanê va bû zêtirî 10 sal em berxwedan dikin û li hember gef û êrişî dewleta Tirk û çeta Niha rewş pir pêvaçûye, berdewam dike. Ji ber ew şerê navbera Îsraîl û Hemasê û Hizbullah digihîje Sûriyê. û bandorê li Rojava jî dike. Nayira em nirin yani navbera İsrail û Amerîka yani hem pevçûn çêdibe li herêmê me jî bandor dike. Lê wekî din jî wek em dibînin yani dewleta Tirk hemû Uslûb û hemû rêbaz hat bi kar anî ji bo rêveberê xweser lawaz bike, rêveberê xweser di nav gel de biçûk bigire. Hemû êrîşê xwe çi di erdê re çi di ezman re li hember binesaziyê hatî avakirin, li hember gel, li hember gelê sîfîl wek tirsekê dixwaze di nav gel de çêbike ji bo koçbarî çêbibe. Lê gel heya dawiyê bi li pişt hêza xwe ye û tekoşîna xwe ê berdewam bike. Di vê demê dawiyê de yanî wek tê xuyakirin yanî piştî sedsalî damezrandina ava Peymana Lozanê. Piştî sedsalî peymana Lozanê niha Geşedaneke ji nû ve herêm were Rojhilata Navîn ji nû ve tê avakirin. Ji nû ve were avakirin û wek peymanekî nuh were çêkirin. Di vir de dema berê berî sedsalî Kurd ne amade bûn. Zerf û merc yanî alîkar nedibû Kurda re kanibin ciyê xwe bigirin. Lê a niha Kurd ne Kurdê berê ne rêveberê Kurda jî belkî têne me hîro rêveberê Kurda çêbîne bi fikr û ramanê Rêber Apo hîro ser felsefa netewa demokrat xwe pêşxistî, xwe damezrandî, xwe rêxistin kirî û heya dawiyê hêza xwe parastinê jî bi hemû rengan ava kirî. Ji bo vê jî yanê hêzên navnetewî em nirin ji bo guhartinê herêmê gerek hêza Kurda berçav bibînin û ne yanê ne gengazê kanibin yanê ji bîr bikin ew paşguh bikin wek Lozanê hîro Kurd cihê xwe girtine û Kurd jî bîne yanê hew jî kanibin lîstikvanekî di herêmê de yanê vê Kurda ne mumkîn e damezrandekî nû çêbibe. Yanî Kurd bûne xwedî hêz di Rojhilata Navîn de. Belê belê. Belê. Rêzdar Welîd ji xwe weke hûn dema dawî te behsa hêzên navneteweyî kir û hêzên herêmî jî. Di dema dawî de Îsraîl weke pir behsa Kurda dike, behsa doza Kurdî dike. Gelo ev axaftina Îsraîlê dikeve warê propaganda li hember Tirkiye an jî rastiyek heye di aliyê doza Kurdî de ku sûdê jê bigire? A niha yanî ji bo Kurda yanî faktorekî pir girîng e ji va hêzê li herêmê û yê navnetewî ji ber Kurd yanî bingehekî xwe dîrokî heye xwedî şaristanekî kevn e û Kurd heya rû hîro bi çiqasa komkujî û qirkirinê nehat tunekirin. Û niha jî Kurd xwe xwe rêxistin kirine û Kurd xwe bi fikrê nû xwe pêş xistine. Ji bo wê jî yani em se dikin hêzê Yani ciddiyetek wan heye di vî milî de. Yani niha em se dikin yani Kurd bîne hêzekî yani mezin di herêmê de. Her kesekî yani Cavê her kesî li ser e. Her kesî ser û ji xwe re bi kar bînê. Ji bo vê jî em herû dinirin Yanê dewleta Tirk yanê piştî çima çiqa rêbaz bi kar anî ji bo Kurda tune bike, ji bo mafê Kurda biçewsînê. Lê wekî din rê namîne li pîşe wan ji bo xêrê nîkanibê Kurda bi halî xwe xînê ji bo berjewendiyê xwe. Na hîro em dirin mesele Îsraîlî jî bi vî rengî. Na em yani bi mafê gela re ne û mafê Filistînê û mafê Kurda yani hemû gel gerek mafê xwe gînê. Zulm mafê cihûran jî. Belê. Ji bo vê jî yani em dirin yani va şerê mabînê İsraîl û Hamas çêdibe. Yani şerkî dijwar e herêmê tevahî girê dide heta destê yani İranê jî dikeve divê Yani em karin wek Rêber Apo gotî şerê cîhanê sêyemîn dest pê kirî yani. Ji bo vê jî yani em Kurd wek miletekî di herêmê de yani me jî eleqdar e. Ji bo vê jî yani her kes dixwaze Kurda bi kar bîne ji bo berjewendiyê xwe. Em hêvî ne yani İsraîl be ang va banka dawiyê ê Dewlet Bexçelî gotî ji dil dabin bi rastî yani Kurda qebûl bikin, Kurda bibînin wek Miletekî kevnar li herêmê û gerek di damezrandinê. herêmê ji nû ve ciyê xwe bigire, Kurd jî wek miletekî di nav vê miletine de bijî. Û heya dawiyê jî yanî ev geşedan tê çêkirin di herêmê de û va em karin bibên reîsekî Amerîka ne hatî hilbijartin. Yanî gor tiştê tê xuyakirin guhartinekî di herêmê de tê çêkirin lê hev yanî dewletên netewperest ev yani va sistemên yek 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 ziman, yek dewlet, yek al. Yek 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 difikire nema artık wê yani berdewam ki di vê qernê 21ê de ji bo vê jî guhartinekî herêmê de gerek were çêkirin. Eva dewletê dîktator gerek xwe biguherin û bi gelê xwe re li hev werin, demokratî xwe pêş xînin. Destpêkê ji bo vê dewletê dagirkerê Kurdistanê gerek ew ne xwe biguherin, xwe neguherin yanê ji derve ve tê wan were wan biguherînin. Ji bo vê jî yanê em dibên yanê ji bo astengî û aloziyê herêmê rabe yanê gerek proje gerek doza Kurd û doza Filistînê were çareserkirin bi aştiyane ne bi şer. Ji bo vê jî heya niha şer dawiya xwe tune ye. Ne mumkîn e gelekî were tunekirin di herêmê de. Em hêvînî yanê vê demê pêş de bi aştiyane, bi guftûgû, bi selameti ev hev dozna werin çareserkirin. Yani bi tunekirinê û bi qirkirinê bi girtinê ne mumkîn e doz were çareserkirin, ne mumkîn e gel bigîne aştiya. Belê, tecrûbek mezin heye weke li Bakurê Kurdistanê 40 sal e Tevgera Azadiyê şer dike û Tirkiye nikare bi dawî bike. Rêzdar Welîd weke Dewlet Bexçelî serokê MHP'ê dema got bele serokê terorîstan were perlemanê û bêje terorîst nema, tevgera min nema. Geleka weke siyasetmedarê Kurda jî weke proseya aştiyê xwendin. Lê di rastiyê de weke xwesparî heye, teslîmiyet heye. Hûn çawa lê dinerin? Rast e. Yani niha dirin yani bi xwe yani Dewlet Bexçelî yani bi xwe ji partiyakî zêde nijadperest û zêde dijî Kurda ye yani. Yani heya duh pêr yani ê zêde yani hember mafê Kurda diskini hew e. Niha em se dikin çima di vê demê de yani hew û Serokê Tirkiye Erdogan çima vê gavê dixwazin bavên? Yani di di paş vê gotinê de yani ne rast çareserkirinî ji dil da yani ji bo doza Kurd dixwazin ji bo berjewendiyê xwe ji bo ji bo gel bi xwe ve girêdin ji bo hilbijartinekî belkî demê pêş çêbibe Ji bo jin de kanibe Erdogan hukmê xwe berdewam bike heya dawiyê yanê dixwaze gelê Kurd bi ser xwe ve bîne. Lê ji hîro em se dikin yanê bi rastî yanê hîn Kurda wek terorîst dibînin, dibîn Kurd bila werin xwe teslîm bikin, xwe poşmamiyê bêle bikin. Û em mumkîn e em birêz Ocalan em ê kanibin ji wê ciyê zîndanê biderînin. Û cîkî malekî din dîsa yanî dorpêçkirî û di zîndanê de yanî wek tê xiyakirin yanî va gava Lîstek e, ne ti prose û pîlan pîlanek pîlanek e. Yanî ji bo em em sed ji bo wê em rast ê wan rast se bila destpêkê yanî niha rêveberê Tekoşînê Rêveberê Tevgera Rizgariya Kurdistanê yanê wan jî got ku em jî bi aştiyê re ne û em jî dixwazin hev doza bi selameti bi aştiya ne were çareserkirin. Destpêkê gerek bi miletê Kurd wek milet were naskirin di destûr da were bicîkirin, zimanê Kurdî, çanda Kurdî milet wek miletekî Kurd were qebûlkirin. Û gerek destûrê Tirkiyê we destûra ê yanê hîn di înqilabê leşkerî yê Kenan ê vir di salê 80 de hatî çêkirin. Gerek we destûra were guhartin. Rêber Apo di serî de û hemû girtiyê siyasî di zîndanê de gerek werin berdan. Yanê eva gavekî bi vî rengî me re kane bibe di wir de Hêvî ava dibe. Guftûgû were çêkirin ji bo aştiyê. Wek din niha de bên wan xwe teslîm bikin bê me em poşman bîn û çeka dînin. Ji bo vê jî yanî em se dikin hîro bi rastî yanî yanî wek xwetî nas kirin. Yanî va tekoşîna va doza Kurd bi Rêber Apo ve hatî girêdan. Ji ber yanî Rêber Apo hew vê tekoşînê bi rê ve dibe û azadiya wî pir girîng e. Ji ber hewa hatî girtin yanî gelê Kurd mafê gelê Kurd hatî tunekirin. Dema Rêber Apo bê azadkirin Hew jî azadiya gelê Kurd ve hatî girêdan. Ji bo wê jî em dibîn Rêber Apo yanê kilîta azadiyê ye. Çareserî li Îmraliyê ye. Çareserî li wê ye û hew jî kanê yanê viqa sal ne tekoşîn dikî zêdetirî 50 sal e, zêdetirî 25 sal e di zîndanê de di tecrîdekî û di zorekî mezin de berdewam dike. Bi rastî yanê Ne ji bo xwe. Yani ji bo xwe tenê ba Rêber Apo belkî rewşê xwe nehana ba. Ji roja yekê de karîbû ji zindanê derkeve. Belê. Rast e. Yani niha ji bo doza gelê Kurd tekoşîn dike û dewleta Tirk cidî bin yani niha em se dikin yani berî Rêber Apo berî komplo navnetewî û dîra jî Îmraliyê de Rêber Apo pir proje pêşkêş kirin ji bo aştiyê Em karin bibên yanê wek çû nexşa rê ji bo çareserkirinê nîşan da û pir guftûgo hat çêkirin wek dibên yani 2006 û 2013 2015 yani guftûgo hatin çêkirin lê wek gidin dewleta Tirk sîstema wan rejîma wan tim dixwazin Kurd teslîm bibin bi mafekî biçûk Wek zimên û yan wek televîzyonekê wek qursakî zimanê kurdî bê çêkirin yani bi bi erzane kanibê hukmî xwe berdewam bike gor hew dinrin lê wekî din heya niha îro em dinrin gelê kurd mafê xwe wek miletê herêmê ne kêmtirî tirka û ereb û farisa gerek gelekî Wek gel were pê were îtîrafkirin û mafê wê were danin. Belê, Rêzdar Welîd rayedarên Tirka weke Davut Oglû, weke Erdogan, weke Bexçelî tim dibêjin em gelê Kurd cuda bikin, em tevgera pkk ya teror cuda bikin. Nirîna we de tevgera azadiyê û gel ji hevdu cuda dibe. Tirkiye ne dixwaze weke fitnekê çêke di navbera tevgera Kurdî de. Rast e. Yani niha tevgera azadiyê Kurdistanê Yanî hêviya gelê Kurd e. Li ba Tirka teror e lê li ba gelê Kurd tevgera azadiyê ye. Belê. Tabî yanî di vir de em se dikin yanî piştî dema damezrandina Partiya Karkerê Kurdistan belkî vê çend rojê pêşê me bîranîna damezrandina we be. 44 sal bawer im qediya. Erê. Niha em se dikin yanî hêviya gelê Kurd di vê tevgerê de ye. Yanî viqa sal in tekoşîn dike, viqa sal in viqa şehîda da, berxwedanê mezin dike di zîndanê de û derve zîndanê. Ji bo vê jî yanî em se dikin yanî êk doza Kurd bîne sêre û êk mafê Kurda bi rastî hûnê qada navnetewî Tevgera Azadiyê Kurdistanê ye. Em di wê hêviyê de ne yanî gel hemû li pişt vê tevgerê ye hîro her çar parça li cîhanê bi milyona hîro dostê vê dozê hene. Xwedê vê dozê derdikeve ji ber zarokê xwe bi hezara şehîd dane, bi hezara li çê ne û hêviyê xwe di vê tevgerê de ne mumkîn e ji hevdu cuda bin. Yanî gel û û partî û vê tevgera bi yek bi hev re, bi yek dengî, bi yek armancê, bi yek kar û xebatê dike. Dijmin çiqas bike yanî cudayiyê têkê navbera gel û partî û partî û rêberê partî, rêber Apo ne mumkîn e be yanî hemû bi hev hatine girêdan û doz yek e û armanc yek e. Belê, belê Rêzda Welî di demekê de Tirkiye dixwest propagandakê çêke ku ez bêje ez aştiyê dixwazim û Kurd naxwazin. Di eynî demê de gefa li Bakur Rojhilatê Sûriyê dixwe û dibêje ez ê hemlake leşgerî mezin li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê bînim. Gelo Tirkiye di nerîna we de amade ye an jî di vê derfetê siyasî de derfet heye ku Tirkiye êrîşekê bîne li ser Rojava? Na bi rastî yanê dewleta Tirk rast e yanê di NATO de ye û bi Xerbê re ye yanê we tê naskirin zêdetirî 50 sal bi alîkariyê wan hetanî Îsraîl jî yanê dewleta Tirkiyê emrê xwe heya niha berdewam dike û êrîş û kuştin û û talankirin li ser Kurdistanê çêdike. Ne bi alîkariyê wan be dewleta Tirk nikare pêşkeve. Lê niha hatî hatî meydanê yanê dewleta Tirk giştî dawiyê yanî çiqas serokê wê Erdogan çiqasa hewl dide yanî yanî kanibe vê tevgerê tune bike di nav netewî de yanî dewleta Tirk yanî wek çû çawa em kani bibîn yanî pir pir zehmetiyê dibîne û pir ketiye aloziya çi ji hundir de çi ji aborî de çi derva de di nav netewî de eleqetê xwe bi carekê şûnda çûye û hatî riswakirin di nav alemê de yanî. Yanî çawa em dirin yanî her wê wek aqilkî xwe dîmagojî heye her rojekê dewleta dike dijmin rojekê din dike dost yani bi vî rengî wek dijmanekê Erê erê dixwaze di vir de cî xwe mesela misilmana bi alî xwe xîne xwe xiya dike şeklen enî bi bi miletî Filistînê û bi Xezzê re di alîkî din de jî eleqetê xwe heya dawiyê bi Îsraîl re heye. Vî rengî propaganda dike dixwaze wek çû nav cîhana Îslamî de piştgirîkê bigire. Lê û heya dawiyê jî yanî hîro têkiliyê wî bi hêzê tundra û bi DAIŞ re dere aşkere bî. Hin belge hene aşkere ye di ser erdê Tirkiyê re em nigî derbas herêmê bûn û heya dawiyê piştgiriyê wan dike. Nav netewî de jî hatî bêlikirin. Ji bo vê jî yanî dewletê Tirk divê hetanî dixwaze bi Rûsya re û bi Çînê re eleqet bi Îranê re çê bike yani dixwaze li ser hem li ser hêlê rojhilat û ser hêlê rojava yê divê ser wê xetê bilîzê wek karê bibe yani wek dîmagojîkî wek Keşperestiyê dike, keşbaziyê dike. Erê, ticaretiyê dike, dixwaze îstîfade bibîne. Lê wekî din yanî hatî keşfkirin ne mumkîn e heya dawiyê li ser her kêndira bilîzê. Giştî wedakî yanî bi bi Rojava re û Amerîka re bide bistînê bi NATO re Rojhilat, Rûsya û Çîn û Îran jê diğeyidin. Bi wan re bigire bi wan diğeyidin. Yanî giştî merhelakê bi tenaqudê yanî dijminên di NATO de bi dijminên NATO re dê distînê. Sîlah û çeka ji wan dikirê. Vê re di herêmê de diketî têkiliyê. Çekê Rûsî dikire. Erê. Ê fe gûr vê yanê niha giştî merhelekê gerek gerek hev hev qiyadê Tirkiye yanê tehalufê AKP û MHP gerek rêkê bistînin yanê. Bigin xwe bikin demokratî û mafê Kurda qebûl bikin. Û ser wê esasê jiyana xwe berdewam bikin di herêmê de. Guwa nekê jî yanî niha hêrû tê xiyakirin gi çi Rojavayê, gi çi Amerîkayê, çi Îsraîlê û dixwazin di herêmê de rojhilatekî navîn nû çêbikin, a fere çêbikin û bi xwe jî Erdogan aşkere kir yani dibê dibê va guhartine digînê me. Ji bo wê jî tu sedikê bi hemû aliyê de çiqasa yanî hewl didê yanî serokê Sûriyê ve rûnê yanî ge reîsê serokê Rûsya ge yê Iraqê ge yê Misirê ge yê Xelîc dixwaze wan bi wek navbêrkar bike mabînê Erdogan û Beşar Esed ve rûnin û hevdîtina çêbikin. Yani dibên em xwe çêbikin em xwe biyekin ji ber guhartin digînê me em xwe ji bo guhartinê biparêzin yanê xwe nebin demokrat Mafê gelê Kurd nedinê, dibên dîsa wek berê em rûn li hev dirûn, em karibin li hember miletê Kurd em karibin tekoşînê bikin û nêlibin gelê Kurd bi mafê xwe gînê. Lê ew armanca bi serê nabe ji ber dinê hatî guhartin û bixwazin nexwazin herêm ber bi guhartinekê dere. Belê çiqe hewldan kirin dewleta Tirkiyê ta dema dawî jî Rûsya kir navenkar jî û Sûriye danûstendinê bi Tirkan re nake. Nerîna we de weke Sûriye û Tirkiye mumkin e ku dîsa jî bigihên hev weke tim Erdogan dibêje ez bi hêvî me. Ê niha wek tê xiyakirin yanê dijberî û tenaqudat navberê Sûriye û Tirkiye pir heye. Yanê xwestekî Sûriye ji Tirkiye dixwaze, Tirkiye Sûriye dixwazin ev xwestekna ne mumkîn e wînin cih yanê. Yanî bawerî dewleta Tirkiye nema tê. Ne bawerî bi wan tê û ne Tirkiye jî bawerî bi vê sîstemê dike. Yanî sîstema Sûriye jî. Yanê bêli dik yanê çawa li hember gelê xwe bomba û bermîlê tevcîrê û girtî û kuştin pir çêkirî arta vanê sîstema natê qebûlkirin yanê ketî bin dagirkeriya Rûsya û Îranê yanê û hem dirin yanê roj şev İsraîl tê li Sûriyê dixînê ku derê dilê xwe dixwaze lê dide yanê Sûriyê Tu ew xwe îmkanê xwe tune xwestekî tirka bi cih bikî. Yanî van muarada van dibîne muarada yekê çawa qebûl bikî. Yanî dibîne ew terorîstên in. Gor xwestekî tirka çawa kanibê êrîşî herêma rêveberê xweser bikê. Rêveberê xweser jî yani em karin bibînin hîro qesedê we diparêzê qesedê jî di hêza tehaluf de zêdetirî heftî dewletî nav netewî vê rayê piştgiriyê rast dibêjin ji bo DAIŞ'ê lê wekî din ji bo parastinê herêmê jî em se dikin rojane çek û sîlah û lojîstîk leşkerî tê herêmê tê xiyakirin ne mumkîn e yanê sîstemê wek rejîma Sûriyê kanibê êrîşî rêveberiya xweser bike û di wê halî de jî Tirkiye niha Li ber wê hêviyê yanî reîsê Amerîkayê nû Trump hatî berî vê di di seroketiya xwe berê de 2019 de serê kaniyê girê Erê yanî li ber wê hêviyê ne Erdogan înî kanibe dîsa wek em kanibe bibin sefqakê bi hev re çêbikin ji bo êrîşî Rojava bike wek tê xiyakirin yanî zerf û mercê wê demê Xêrî vê demê cuda ye. Belê Rêza Welîd te behsa rêveberiya nû ya Amerîkayê kir. Di mêlekî de weke hêviyek heye ku rêveberiya nû weke piştgiriya Bakur Rojhilatê Sûriyê bike, vekişîn ji deverê tune. Di milekî din de Tirkiye jî hêviya ava dike ku wê Trump ji deverê vekişe wê dagirkeriya Rojavayê Kurdistan bike. Lê Tirkiye jî di metirsiya de ye. Nerîna we çi ye ser rêveberiya nû? Ya niha wek tê xêya kirin yanê hemû kes şirove û analîz dike enî Trump a berê ê berê. Li gor ê berê şirove dike. Gor ê berê şirove. Lê wek tê xêya kirin wek me got yanê niha di vê demê de pir zerf û merc hatî guhartin. Yani niha heyanî pir kes yanê şirove dike yanî çawa ji Efxanistanê hat kişî ê Rojava jî ê ji herêmê jî bikişê. Lê ew ji tişta ne mumkîn e. Ji ber dema 2019 dema Amerîka gotî ez kê bikişêm û heyanî ji herêmekî biçûk bikişê serê kanê û girê spî bi rastî yanê di hundirî rêveberiya Amerîka de pir tevlihevî çêbû yanê heta hin wezîra îstîqalê xwe dan yanê gotin em heta Pentagonê yani qiyada eskerî tevahî û hetanî Kongrê Sûder pir yanê rexne kirin. Wezîrê Bergeriyê bi xwe jî fermandarê giştî îstîfa xwe kir. Berê. Berê. Ji bo wê jî yanê belkî yanê gotin yanê telefînekî mavbera Trump û Erdogan de. Na Trump û birêz Mazlûm de hat çêkirin. Lîborîna xwe xwest û û got em û miletekî û şervanî qehreman in û em hêvîn em hevdi bibînin yanê. Bi vî tûnî yanê kir û wekî din jî yanê wek lêborînê xwest û şaşbînekî hat kirin. Yani di vê şaşbîna xwe ne mumkîn e. Erê niha îro siba kija rê be Amerîka kê derkeve ya herêmê lê wekî din vekşînekî bi serbilindî derkeve ne biçûkbîna wî were bêlê kirin mesela herêmê bin gefa Îranê de bin gefa Rûsa de bêlê yanê wekî ji divê em dixwazin Amerîkekî gewre çêbike Amerîkekî ezîm çêbikin. Gor vê gerek e li herêmê ji bo parastina Îsraîlê jî yanê hebîna Amerîka li herêmê yanê wek ji bo mezinayê Amerîka gerek hebe û yanê gor wek tê xêyakirin bi Iraqê re îtîfaq kirine yanê kanibin 2025 26 bikişê heya wê demê yanê pir guhartin tê çêkirin û em jî wek Rêvebiriyê Xweser heya dawiyê hêviyê me ne li hebînê Amerîka hîro bi yekîtiyê gelan e, hîro bi rêxistinê me mezin dibe, dostê me çêdibin, hîro di hêviyê Sûriyê de hêzê demokrat em hîro yekîtîkî çêbikin ji bo guhartinê Sûriyê bê çêkirin. Ji bo wê jî yanê niha di vê demê de rast e yanê hebîna Amerîka ji bo piştgirê Me ê baş bê lê em hêvî xwe gî girê nedin, hêviyê me gelê me ye, yekîtiyê gelê me ye, hêza parastinê me ye, çi Qesedê bê, çi hêza parastinê Efrînê bê. Em karin heya dawiyê û wek tê xiyakirin yanê bi carekê yanê wa vekişandina hêzê Amerîkî li herêmê. Ne mumkîn e bê çêkirin, zerf ne guncaw in. Belê ji xwe hikûmeta ne jî nehatiye avakirin. Tiştê şîroveyê heye li ser kiryarên Trump yê dema berê ye. Rêzdar Welîd weke hûn dizanin Tirkiye jî her dem weke doseya sereke Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Rêveberiya Xweser tim bêje ez amade me danûstendina bi her alî re bikim. Di nerîna we de di van rewşa de gelo mumkin e danûstendinê bi navbera Rêveberiya Xweser û Tirkiyê de çêbibe? Hin agahî hene ku Amerîka jî zextekê wiha dike. Êna rast e, yanî na îro Amerîka dixwaze hevîrê xwe li herêmê hebe û û kanibe di herêmê de berjewendiyê xwe biparêze. Îro yanî di herêmê de yanî têkiliya wan û Îsraîl baş in e. Lê dibîne ma bînî têkiliya wan û Tirka û Kurda ba di vir de yanî ew heye yanî pirsgirêkek heye. Ji ber Yanê Amerîka çiqas yanê Tirkiye bi Amerîka re dibe ya em ya Qesedê. Belê. Amerîka vê siyasetê nake. Nake dibe Qesedê dibe hewa tîkiliyê xwe bi PKK re tune Qesedê hêzikî di nav tehaluf de şerî DAIŞ'ê ji bo wê heye û em jî bi wan re ne ji bo wê jî yanê ji berjewendiyê Amerîka bê kanibe Yanê kanibe Kurda û Tirka li hev bîne. Destpêkê nav hundirî Tirkiye de yani nav Tirkiye de yani rêvebiriyê Tirkiye û û Kurda li hev dibîne wek aştiyakî çêbike û di wê wextê de jî kanibe navbera rêvebirî Tirkiye û Qesedê de jî zotilê Birêz Mezlûm Ebdî jî pir xiya kirî enî em tim xiya dikin. Rêvebirî Xweser jî xuya dike dibê em amade ne ji bo hevdîtinê û têkilî bi Rêvebirî Sûriyê re ew bi Tirka re em ne dijminê Tirkan û me heya niha jî me tu me tu tesîr li Tirka nekirî û me tu fîşe tu sîlah me navîtine Tirka. Em hêzekî ji bo parastina xwe li herêmê Sûriyê de û va Çalakî dibin li Tirkiyê tu eleqetê me pê ve tune em hazir in û amade ne bi hemû kesî re têkiliya çêbikin û hevdîtinê çêbikin û em kanin wek dosta wek dost di herêmê de bi hev re bijîn. Belê, Rêzdar Welîd di beriya ana destpêka bernameyê de jî behs kir ku weke bîranîna avakirina Partiya Karkerê Kurdistanê ku teqrîben dikeve 45 saliya xwe de. Gelo giringiya avabûna pkk û berdewamiya ta roja îro hûn çawa dibînin? Bi rastî yanê dema PKK hat avakirin rewşenbîr û ciwanê di zanîngehê de bi rengekî elmî, bi rengekî rêxistinkirî pêşverû hat avakirin û heya rû hîro em se dikin her kî derê va partiya pêş dikeve û tekoşîna xwe pêş dixîne rixmî çiqasa daxt û êrîş û hetanî Hin kesê tesfewî derketin lê bo xete ser vê xetê man partî berdewam kirin. Miletê heya dawiyê bi partiya xwe re û piştgirê partî xwe dike. Em di wê hêviyê de ne yani ev partiya ê tekoşîn berdewam bike heyanê bigîne azadî û serxwebûna Kurda û mafê Kurda di herêmê de misûker bike. Û Kurd bigihînin mafê xwe û azadiyê xwe. Belê, Rêzdar Welîd ji xwe weke pirseke dawî, Partiya Karkerê Kurdistan di lîsteya terorê de ye, ew jî weke biryareke siyasî Amerîka wan stendiye ji bo razîkirina Tirkiyê. Nerîna we de dem nehatiye ku pkk ji lîsteya terorê derkeve? Rastî yanê wextê yanê hêzê hegemon bixwazin aramî û aştî di herêmê de çêbibin, wek me got yanê Aştiyê navbera Îsraîl û Filistînê bê avakirin û ewa din jî maştî mabînî Kurda û dewletê dagirkirî Kurdistanê navenda bê çêkirin û ê Kurda qebûl bikin yanê belkî berî me hin tevgerên rizgarê netewî hin welatê din jî dest pê dû re jî dem hat pê îtîraf kirin yanê pir mînak hene Yasser Arfatê Filistînê heye, Mandela heye. Yani hatin Partiya Başûrê Kurdistanê di lîsteya terorê. Belê, belê. Yani nag ew bixwazin yani nag hêzê hêgê hêzê navnetewî ê hegemûn ge bixwazin bi rastî yani ji dil de û ji bingeh de doza Kurd çareser bikin gerek PKK ji lîsta terorê derkeve û azadiya fîzîkî jî ji rêberê Ocalan re pêk hat. Rastî erê û PKK jî rêberê doza gelê Kurd e û Kurda temsîl dike û heya dawiyê jî. Gelê Kurd ê li pişt vê partiyê bin. Yanê lîstê terorê derxînin dernexînin em bi vê partiyê re heya dawiyê em piştgirî dikin û ji ber doza wan doza rast e ji bo mafê Kurda hêviyê me di vê partiyê de heye. Belê Rêzdar Welîd Bekir endamê Navenda Rojava ya Lêkolînê Stratejîk em gelekî spasiya we dikin ku hûn mêvanê me bûn. Spas xas, saeta we xweş. Belê li vir em digihên dawiya xeleka îro. Ta azadiyê, ta serkeftinê hûn bimîn di nava xêr û xweşiyê de.